برنامه گنده ما دم باش. اما ایرو جواره بحث تایبەتمەندیان لەسەر ئەرنیگاریە ناوچەیە گرکێ ئەمۆیە لەسەر باژارێ شرنەخێ بکەن. گرکێ ئەمۆ ئانگۆ سلۆپیا ناوچەیەکی لەسەر باژارێ شرنەخێ یێ باکوورێ کوردستان هەیە. ئەرنیگاریە ناوچەیە 709 کیلومتر کاره ji asta avê 510 metre bilinde. Nüfusa navçeyê li gor hejmartina herî dawî 134,754 kesin. Navçe bi Şirnex, Cizîr, Qilaban, Xabûr û Dêrka hem kovesînordar e. Girkê Emo û hawirdora xwe xwedî dir û erdên ji hev cuda ne. Aliyê Bakur, Bakurê Rojava û Bakurê Rojhilat xwedî erdnîgariyeke stratejîk û çiyayî ne. Herêma Çiya ji Bakur ber bi başûr ve da dikeve û hetanî li başûr deşta Silopya dirêj dibe. Deşta Silopya ber bi sînorê başûr ve da dikeve û li herêma ku ava çemê Diclê û Xaburê dibin yek da dikeve asta herî nizin. Tevahiya Bakurê navçeyê bi çiyayê Cûdî rapêçandiye. Bilindeya Cûdî 10,114 metreye û serdestê deşta Silopyayê ye. Navçe ji aliyê dar û daristanî ve gelek qels e. Bi tesîra avhewayê darên Rûl û Qamiş li herêmê gelekin. Avhewaya navçeyê havînan germ û hişkayî, zivistanan sar û germ û bibarîn e. Erdnîgariya navçeyê ji sedî 65 ji bo çandiniyê guncan e, ji sedî 15 ji bo çandiniyê desnad e, ji sedî 20 jî şêmûk, ango plato ye. Girkê Emo berya zayînê jîngeheke girêdayî Nînovayê bû. Di bermahiyên li herêmê hatine dîtin de jî xuya ku yek ji qewmên berê Asûrî li herêmê mane. Li gundê basorînê bermahiyên kelehekê ji qewmên Asûrî maye heye. Li gundên Nehrîvan, Takiyan û basorînê tepikên bi destê însanan hatine çêkirin hene. Ev tepik dişibin tûmikên weke goristanê. Dema însan li tepikan dinêre tê digîje ku ev çêkerên bi destê însananan. Van tepikên mijara behsê di dema Asûriyan de weke nîşaneyên agahî girtin û dayînê hatine bikaranîn. Piştî Asûriyan herêm bi tevayî dikeve destê Sasaniyan. Piştî Zayînê di navbera salên 960 û 1040 de herêm dikeve bin desthilatdariya bi vê oğullarî. Ji vê serdemê bermahiyên hevî mizgeft û medrese di nav sînorê gundê Cumayî Ango Coma da hene. Piştî bi vê oğuliyan hakimiyeta herêmê dikeve bin kontrola mîrektiyên Cizîrê. Mîrektiyên Cizîrê di nav xwe de çend şavan dihewînin. Cizîr, Fînik û Gurkîl. Yek ji begên Cizîrê Hecî Bedran beg navçeyê digire û birêve dibe. Piştî mirina Hecî Bedran, rêveberiya deşta Silopyayê dikeve destê Silêmanê Lawê Hecî Bedran. Navê vê deştê weke deşta Silo dihat zanîn. Navê Silopya û navê tirkîzekirî Silopî ji navê Silêmanê Lawê Hecî Bedran maye. Navçe hetanî demekî weke nahiye li ser Cizîrê maye. Bajar kart ku paytexta împaratoriya Gutiyan bû, bi qasî 5 kilometreyan dûrî gundî Greçolyan bû. Peykerên ku li çiyayê Cûdî û hawirdora Girkê Emo û Zaxo hatine dîtin şopên Gutiyanan. Li herêmê Gutî, Babil, Med, Asûr, Pers, Portî, Sasanî, İmparatoriya İslamî, Emevî, Ebasî, Eyyûbî, Zengî, Artûkî û Osmaniyan hukm kirine. Di sala 1931 de weke bajarok bi Cizîrê ve di sala 1960 de weke navçe dan ser Mêrdînê. Di hicdê meha Gulanê ya sala 1990 de bi biryara lijneya wezaretê ku di 16 meha Gulana 1990 de statûya bajar dane Şirnexê, navçe bi Şirnexê ve hat girêdan. Çiyayê Cûdî dikeve pişt Girkê Emo û çend kilometre ji navçeyê dûr e. Li tenişta milê çepê jî Xabûr, Çiyayê Bêxêr, bajarê Zaxo otonomiya başûr heye û nêzîkî 30 kilometreyan ji Girkê Emo dûr e. Çiyayê Cûdî beşeke ji çiyayên başûrê Rojhilat ên Toroseyê bi gelemperî ji kevirên Kils, Xels û Kir ango kalker pêk tê. Dema wî ya çêbûnê ji serdema Triyasiya navîn hetanî serdema Kretasîya navîn dirêj dibe. Li gor baweriya olên Brahîmî, Cûdî ji wextê Nuh pêxember ku keştiya wî heta îro jî meşhûr e û niha çiyayek gelek giring e. Tê bawerkirin ku hetanî keştiya Nuh pêxember di wexta tofana Nuh de li ser çiyayê Cûdî sekiniye. Ji hengê û hetanî niha Cûdî wek çiyayek bi xêr tê naskirin.
Her sal ji gelek derdorên Kurdistanê û hetanî ji derveyê welat jî aktivîst dihatin û diçûn ser safîneyek Çiyayê Cûdî. Mehek an jî heyvek sax diman li ser safîneyê Çiyayê Cûdî. Li ser Cûdî helbestvan me e botî wisa gotiye. Serê Çiyayê Cûdî tu raweste û binêr, axa welatê Kurdan hemû zîv û tev zêr. Ji wê de tu dibînî Şernex, Zaxo û Cizîr sed heyf û sed mixabin hemî bê hakim û mîr. Bajarê Şirnexê jî dikeve pişt Çiyayê Cûdî, yanê li Bakurê Girkê Emo ye. Cizîra Botan jî dikeve Rojavayê Girkê Emo. Dêrika Hemko jî dikeve pêşberî yan jî li Rojavayê navçeyê. Li Girkê Emo ji bilî Çiyayê Cûdî çiyayên weke geren, şivan û girê hirmo çend çiyayên din jî hene. Girê hirmo yek ji şaxê Cûdî ye. Ev çiya li herêma gundê girê Çeloyan û Hesenan e. Gundê Hesenan gundê Asûriyan e. Di sala 1915 de gund bi dêra Suryaniyan ve hat girêdan. Li herêma Çiyayê Cûdî gundê Herî Dawiyê Suryaniyan e. Li gund bermahiyên keleh û dêrê hene. Ev herêm ji bo koçerên herêmê jî ciyê Zozanvaniyê ye. Li gundê cêma xirabeyên mizgeft û medreseya ji serdema Nuhmanê hene. Ev der ciyekî dîrokî û weke gelek avahiyên dîrokî hatiye hilweşandin. Derdora medrese bi dîwar honandiye. Tê gotin cemaata wê demê ji Çiyayê Cûdî hatine li vê derê îbadeta xwe kirine. Li derdora medrese gelek gorên kevin jî hene. Taybetmendiyeke vê herêmê jî heye tê bawerkirin ku gora Nuh Pêxember li vir e. Lewra jî însanên bawermend diçin vê derê kevirekî bi qatîkê odeya biçûk ku parî saxlem e dixin û hêviyên xwe dispêrinê. Li dora avahiyê du kevirên balkêş ên weke loxê hene. Li gund li herêma Serdest bermahiyên xaneke kevnar hene. Ji xanê tenê bermahiyên çar quleyan mane. Li herêma gundê Dadar ocaxa madenê, li gundê Erbûl ocaxa komirê hene. Di nav gundên Girkê Emo de gelek gund hene navê wan têkildarî girin. Tevî Girkê Emo, Girkê Bedro, Girkê Çeloyan, Girkê Kundan, girê Gewir û girê Biya. Ev jî nîşaneyek û li van deran gir hene. İnsanên berê zêdetirî li nêzîkê til, gir, ko, zag, tûm û tepikan bicih bûne. Lewra jî li Kurdistanê navê gelek cîwaran têkildarîn van peyvanin. Çemê Dîclê û çemê Hîzil ji aliyê Dêrik û Xaburê ve Sînorê navçeyê ne. Peyva Dîcle bi zaraveya Zazakî û diwateya du avan de ye. Hîzil jî navê xwe ji peyva zil digire ku diwateya Qamiş ango Qamûş de ye. Ev her du çemên mijara behsê li herêma gundê Sofî Selîm dibin yek. Li gundê Bimêrîn li qeraxê çemê Hîzil qamirgeheke ye. Ev der weke mêrgê, avî û şilek e. Girkê Emo di aliyê folklorê de jî herêmeke dewlemend e. Li herêmê govendên weke Dunig, Sênig, Giranî, Cîda, Şêxanî, Bablekan, Sinvan, Kulengî û Berîte hene. Lîstika herî balkêş Kulengî ye. Ev lîstika koçeran e. Lîstik wisa ye. Bi dehan li dora kesekî helqeyekî çê dikin û hemû weke qulingan baskan diçirpînin û deng derdixin. Di dawiya lîstikê de hemû hemwext êrişî kesê navê dikin û wî dipelçiqînin. Ev jî tê vê wateyê. Yê ji refê xwe biqete xwarina gur û roviyan e. Li navçeyê li herêma Başûr Rojhilatê navçeyê çandiniya fistiqên bin erdê jî tê kirin ku li welatê me ev rêbaza çandiniyê di qora yekem da ye. Ev çandinî li qadeke bi qasî 120,000 donim tê kirin. Bi taybet li herêma gundê Ribehiyê ev çandinî tê kirin. Wekî tevahiya cîhanê herêma Girkê Emo jî di aliyê rûwekên xwezayî de xwedî dewlemendiye û gelek giya û giyanekên li herêmê di tedawiya nexweşiyan de têne bikaranîn. Di nav van gîhanekan da pûjan heye ji gelek nexweşiyan ra şîfa ye. Pûjan weke biharatê tê bikaranîn û ji bo nexweşiyên weke şîroz, mîde û birînên şewatê gelek bifêde ye. Belê temaşevanên hêja, mijara me ya îro navçeya Girkê Emo ango Silopyaya li ser bajarê Şirnexê bû. Em ê hefteya bê bi danasîna navçeyekî din bibin mêvanê mala we. Hetanî wê demê her dilşad û rûkem bin. Xatirê we.